Vegerin, vegerin. Welatê min dişewitê û bîranînin kezebên dayikên dilşewat jî bîra me tênê. Bîra me tênê agir, agirê sînema girtî û wênê wê yê sor. Ew zarokê ku di nav vî agirî de disincirên, dihelên û ta niha jî bêhna şewatê dimînê li wî bajarê li Amûdê. Û îro dîsa jî dubare dikin li Mixabin, Efrîn. Agir bi darê zeytûnan dixin û li deşta Cezîrê, li her bajarekî û li her gundekî Rojava agir dilîzê û terbespiya min canê xwe kir sînor li hemberê wê û çend şehîd ketin. Lê vê carê vekirî li ber çava agirekî har, dijwar, wek dijminekî xwînkelî êrîşî zeviyan dike, duman digihîje ewran. Nizanê her simbilek giyanek e an ku zarokê cotkarekî. Bi keda wî, bi xwehdana wî ta mezin bû û tu wan dikujê bi hesanî, tif li te agir û tif li vî zemanê pîs ku hin me dikirin û hin me difiroşin bi arzanê. Ew barana xêrê ya zivistanê barî bû xezeba havînekê bi ser feqîra da, dilê wan peritan. Xêr jê nedîtin, tişt ji destê wan derneket ji bilî hewar kirin Xwedê û gotin em siwî mane, em li vir in. Hava em in, tenê hindek rehma te me divê. Lê ka, ka. Ax, ez çi bêjim? Ez bikim girî, gem zanîba wê girî vemrênê agirê şewata nav dilê her hejarekî û wî kalê bi temenê xwedanê destmala spî û her dayikekê wê me hesir jê re kiriba kanî. Lê ax, ax, qedera me Kurd e av e. Lê qet ji mirinê em natirsin. Bila herin li dîroka me bipirsin. Em nevîkê pêxemberan e û ew kurê gawiran e. Ditirsin ger jiyan biqulbe û libê zeytûnan bibin gule, xweşaniyên wan bigirin. Ditirsin simbil bibe tîr û di singê wan ê qirêj de biçikin. A xwezî, xwezî! Ya Rebî! Tu dilê wan, malê wan, her tiştê wan bişewtênî wekû wan dilê me şewtan. Ta bibe semat û bibe ax û di şûna wî de simbil serê xwe rake, bikene bikene azadî û zeytûn biçersînê li ser bihuşta erdê, bi ser Efrînê, bi ser Efrînê welatê min dişewitê û bîranîn kezebên dayikên dilşewat jî bîra me tênê, bîra me tênê, bîra me tênê.